Elî Şemxanî sekreterê birêyê Konseya Bilind a Ewlehiya Netewî ya Komara Îslamî ya Îranê li gotûbêja bi kanala NBC'yê re got, Têhran amade ye bi şert û mercan û li hember rakirina dorpêçên aborî digel Donald Trump serokkomarê Emerîkayê rêketinama navokî îmza bike. Di raporê de ji zarê Şemxanî tê gotin ku Têhran dê di peymana nukleerî ya bi Trump re dev ji uranyuma pir dewlemendkirî berde. Li gorî vê raporê wî got, Komara Îslamî ya Îranê dê sozê bide ku tu carî çekên navokî çê neke, dest ji stokên xwe yên uranyumê yên pir dewlemendkirî berde ku bi karên leşkerî bikar bînin, tenê di asta nizm de ku ji bo mebestên sivîl hewce dike zengîn bike û rê bide çavdêrên navneteweyî ku çavdêriya pêvajoyê bikin li berdêla rakirina tavilê hemî dorpêçên aborî. Yanî Şemxanî û melayên desthilatdarên Îranê dixwaze bibêje em rê çi dî be, bila bibe em ê bi cih bînin, tenê em çend rojên din hukûm bikin, neft û gazê zêde bifiroşin û dahatê di navbera hevalên Swêdê parve bikin. Ger Îranî jî xwenîşandanek bike, em ê wek her carê wan kor bikin yan jî wan bikujin.